Xwe arkadaş em çû pezê xwe me alif da. Belê. Me dakir ez hatim mal min şîv xwar û top teqa. Ez derketim li pişta gund da. Top û tanka hêdî venebirî em me baz da. Pênc behrê gund em ketin mizgeftê de. Xwedê wekala milik xaniyê me. Belkî 50 60 însan ketibîn tê de milik vale bî. Tang bê top bê ez êdî niza berka wê jor de hal banê wê de hat erdê. Xwedê di ala ew qas însan milê dî de sitirandin. Yanî ku ji ewa ji teref xwe xilas kir Xwedê nebirin. Xwedê wekala heta top xilas bî. Top xilas bî ez hûlê hatim kolanê keça min kuştin. Keça Ebdurezaq kuştin. Û kurê Ehmedê Mihemed kuştin. Ew her du birayê hev bîn. Ez malûme nem bil birayê wan bîn. Ez ji hûlê kolanê re çûm min dî dîwarok bî kuç wê ketine welî çende ser welî hin parqiyê kurê li nav kuçan re dixuya. Tarî bî min ji hûlê ser sekinî rol ev tişt ke min dest avêtê min dî ve parq. Dema min kuç dan alîkê min gola mala bavî li xerab kir. Me rabî ji nava kuşa dirê xist. Ad hiret, hiret, hiret. Piçik nemabî. Hemî keta pijiqê bî. Serê wî ketî. Serê wî ketbî. Me welê wî halî me her sê cenaze birine mizgeftê heta bî sibe em hatine me parçê kurê. Daye hev. Ebdirizaq birîndar bî niha du tiliyê wî hene. Ebdirizaq du tiliyê wî mane. Hev her tikê ho mane. Yê linga. Belê belê yê linga parçe lê ketiye. Kurê Muhammed Salih Misto fîşek parçe li vê de ker rîviyê wî derket. Tixtora sax kir. Em bêjî çi tixtor sax kir. Belê. Ya mêra sax kir. Tu zanî. Vay ji derve sax kir. Belê. Xwedê wekalê min û te bê em ji wê jî xilas bên. Tu zanî me gund berda em çûn gundê banî. Wellahî di qibra hatin nekarîna bavjin me. Çûn deştê dûnişa xwe standin û hatin. Ew yek qazan avêl deriyê qulbetiya de av derê xist. Av derê xist. Me li wê de jî îdare nekir. Em çûn Zivingo. Zivingo jî me îdare nekir. Got esker ve hat û me newêriya em ebaz da çûn Zêwê. Xwedê ji zêwê em vê de tert û bela bîn. Hemû mal hatine kende vî xaniyê min de. Xwedê ez vê de min lê de ez çûme Silopiya min cemî ê vê olayê hemî min got wa avêtin qestê. Avêtin qestê yayîn kirin. Dema yayîn kirin savcî e xwestin. Ez hatim cem savcî min cemî ê qonûê min îfadê xwe daye. Min gotiye kurê filan kesê keça filan kesê keça min filan kes birîndar bûye filan kes birîndar bûye û em rabîna mesela ev qonû hemî me jê re me dawa xwe vekiriye. Kurê min çû güçlü qonax. Yüzbaşî got tu vê dawê vekeyî te bikuş. Bêje bavê xwe bila vê dawê venekî. Yüzbaşê güçlü qonax alê Yê güçlü qonax. Belê. Quran te xwendî hat vê dê goya bû wellahî min bikujin. Ez çûme min gotiye yüzbaşê ve dirim bî ev dawa min bila bisekîne heta ka Xwedê çawa dike. Ez kurê kurê min bikuje. Xwedê evî me sekirin heta vê paşê. Dîsa ez çûm min gotin min gaz xwe dawa xwe. Belê. Ew yüzbaşî ji wê der rabû. Min gaz xwe dawa xwe. Me me dawa xwe silmiş kir heta niha. Heta niha bakirin me em çûne wê dê tixtor û savcî û eskerî û hemî hatin tirb vekirin û Xwedê ev hestiya hanê derê xizne birine tibê adil û Xwedê Rêkêna Stenbolê. Rêkêna Stenbolê bi Enqere bi rêkêne. Belê ez belê. Rêkêna tibê adil Xwedê ji vê pê ve heta bêne bijam hestiyê me teslîm me bike em veşêrî. Xwedê ji vê pê ve em xwedê dawa xwe ne. Em ji dawa xwe nayên xwar. Tu zanî hevalên bên xwe jî nayên xwar. Tamam. Belê amca. Ez vê dê milê de çûm Qonyayê ji wê dê Silhedîn Tugay Qumtanî. Rê min geriha ez dîtim werhasil me hevdu dît ji basa me hevdu dît ez hatim bîm Qurûcê ez şeş mala me. Medekî welê çû rojkê min dî bêlû Qumtanî ye bêlûka eskeriyê yüzbaşı. Silhedîn çi rutbayî çi bî? Tugay Qumtanî. Tugay Qumtanî yê yê kû derê bî? Vallahi yê yê güçlü qonax bî. Yê güçlü qonax bî. He. Belê. Neşxalo yê Akçayê bî. Yê Akçayê bî. Yê Akçayê bî. Yê Akçayê belê. Ne hingê sesli cesaretî. Tamam. He. Sesli Hingê sesli cesaretî. Velhasıl em hatî bî qurucî rojkê yüzbaşı bakir min muxtar were heta Bêlûk. Belê. Ez hatim Bêlûk em holê çayê vedixwin me dî cîbik hat wê. Qirr cîp hat wê dê em berda rabîn axir rûnişt û qederkî em ji xwe re ştexilin û ça anî Yüzbaşî teklîfa xwarinê kir got wela dilê min ha çêw. Got yüzbaşîm got ev olaya demlerce got emrê min çêkir. Got tango topê xwe min rê kirine. Min ê alt üst bikire şansê wan şixulî. Min xilas nekir. Xwedê em muhafiza muhafiza kir. Civatê de welî gotî. Ez û yüzbaşî wel belê belê eşkere ne min got min got savcî jî wel. Savcî got navê yüzbaşî min got Xwedê min ji bîr kiriye. Aman piştî çû min ji yüzbaşî pirsî min got ev çi bînbaşî bî? Got ev Cemal temîz yüz e. Bînbaşê cidî bûye. Tu zanî. Hewla ev jî bêje ji wî zaniye. Xwedê min savcîliqê jî ifada vê daye. Min gotiya savcî dirom ev e.